Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeleka pîroz xeleka me a ku me neh me dest pê kirî ji te dipirsin yeselûneke sual û cewab. Însanekî musulman bêje seydayê min ez roja cum'ê têm ez gihama rik'eta dawî ji mêja xutbê. Yani rik'eta dawî tehiyata wî nake. Ez hatim îmam û cemaeta xwe di tehiyatû de ne. Di vir de ez çi bikim? Gelê musulmana di mezhebê şafiiya de. Tu hatî ku îmam gihaya tehiyatû tehiyata xwe dixwînê te jî tehiyata xwe bixwînê dema îmam silav kira milê xwe tê rabê çar rik'etê mêja nîro bikî. Mêja xwe tu di rik'eta tu nakê. Li cem wan tê çar rik'etê nîro kê tê rabê ser xwe. Ema li cem henefiya ema li cem henefiya mezhebê wa de însan bigê tehiyata dawî jî ji mêja xwe dibê dema îmam got selamu aleykum rehmetullah wê rabê wê di rik'etê mêja cumu'ê bikê. Ev nake ya suala vêna. Tiştekî dî ez ji birayê xwe ê musulman re dixwazim ku heya we ji vê nuqtê hebê di cumûe de di xutbê de tizbiha dileyîzin. Îro jî me di cumûê de yekî min dît di mêj cum'ê re jî miskê distê alemê dike. Îmam xutbê dê. Îmam xutbê dê û yekî dî kêleka min de ye dirajî tizbê xwe were dike. Em nikarin ji we re bêjin tiştekî çunku di mêja xutbê de ye mêja me jî wê xutba me jî betal bê. Vê cejware bêjin, Pêxemberê Xweda eleyhi selatu we selam gotiye, Men mesa men lemisa lemesel hesa feqed lega. Însanê bi tiştekî bilêzê kev zemanê berê sicade û terahe û û xalî tune bûn kevir bûn. Pêxember got ê ku kevirê camî bilêzê mêja xutba we betal dibê. Qiyas ke pê bê bi telîfon û tizbî û miske û gozlik tivekê tu bigirê di roja cumu'ê de xêra xutbê nehêlê însan ji sewaba wê mehrûm bê. Vê cejbê nuqteha miqate bin. Xwedê Teala me we tevda jîr û zane bike û di mêrd xêr û xweşî de. Weselamu aleykum werehmetullah.